Tevgera civaka demokratîk xwepêşandanek li serê Kaniyê ji bo şermezarkirina destêwerdana Tirkiyê di bajarê Cerablûsê de û komkujiyên dijî sivîlan lê darxist. Xwepêşandan ji ber Encûmena Zagonsaz birê ket ta yarîgeha Rîstim Cûdî. هم خلص سروكي يا رب سرقاني جبو مرسلاش شرمزار كرنا تركا درباسي جرابلس بونه وقف كوم كشيا بلدي مي روج عفاق بطياري خو وبطاق بطوبي خو داك تي في ملدي تكوجي ام استنكار دكن وام بملت ام جيش جهر بكون جيش كوني عرب كرد جميع هر كوني دي روج عفاق ام استنكاراوي تكون ام بفر دركتن اعتصامش بخاطر في كوم كشي Duruşimên herî xuya ji bo şermezarkirina dewleta Tirkî û piştgiriya bajarê Cerablûsê û Hesekê bû û hemû partî û saziyên bajêr amade bûn. Ez Mamoste Firyan bajarê serê Kaniyê min. Em vê êrîşa dewleta Tirk li ser bajarê Cerablûsê şermezar dikin û nalê dikin ji ber kuştina Gulsermet millet dikin. Em vê kuştinê şermezar û nalê dikin. Em dewleta Tirk dibêjin, em dibêjin hûn nikarin îrada wî milletê Kurd bin pêk bikin ji ber em yekin û tu carî kes nikare hêza me li erdê xin. Xwepêşandan li yarîgeha bajêr kom bû û gotinê tevgera civaka demokratîk û partiyên din wek El Wehdê û Partiya Çep û Kongera Star hatin pêşkêşkirin. Mustafa Ferhan, Partiya Çep, îro li bajarê serê Kaniyê em bi meşekê derketine meşek ji bo em bêjin na ji derbasbûna ceşê Tirkarê di Cerablûsê de na ji şerê di orta qesede yan meclisa parastina min bicê na ji wan şerarê em Kurd em milletê Sûrî tevde birayê hevin em tevde alîkarin bi hevin Tirk dewletek dakirkerê derbasî xaka Sûrî bûye dixwaze meşruî Rojava bişkîne ji ber vê wek bangekê ji Kurda giştîre li vê rojê bi xwedî derkevin em tevde bi hevre li pêşa tedexula Tirka döndürê Rojavayê Kurdistanê dibisekirin. Bi şermezarkirina siyaseta Tirkiyê li dijî Kurdan û nerazbûna amadebûyên nişgiriyarê Türkan xwepêşandan ê bidawî hat. Aryana Mehmed Alî, Wan FM, Serê Kaniyê.